پرا کەڤن ئان وەکو خەلکێ مووسڵێ ژێرە دەبێژن پرا عەتیق نەتەنێ ڕێیەکە دەرباسبوونا دناوبەرە هەردوو رەخێن چەمێ دش لێدەیە لێ چیرۆکا باژارێکیە ku dîroka wî vedgere sedên salan beriya niha. Ew pira yekem bû li Mûsilê ku hatiye çêkirin û herdû aliyên bajêr jî bi hev ve girê dide. Destpêka çêkirina vê pirê vedgere dewrana Umewiyan di dirêjahiya dîrokê de di serdema Etabegî û Osmaniyan de guherîn û nûjenkirin têde hatnekirin lê belê şêweyê wê hesnî ku îro tê dîtin bîranîna serdema paşayetiyê li Iraqê ye. Şah Gazî Xwedê jê razî be fermana çêkirina vê pirê da. Kar tê de di destpêka sala 1932yan de dest pê kir û di sala 1933yan de karên wê bi dawî bûn di sala 1934an de jî hate vekirin. Rewş bi vî awayîma û çend caran hate nûjenkirin heta van dawiyan pireke paralel jê re hate çêkirin. Dirêjahiya pirê 305 metre ye û ji sîxên hesin hatiye çêkirin. Li destpêk û dawiya pirê li her du aliyan jûreke dirêj a bi goşe heye ku ji bo çavdêriyê dihate bikaranîn lê vêga piran û ji bo hatûçûnê ye ji aliyê rastê ber bi çepê ve pira kevn jî bereva jî wê hatûçûn li ser ji aliyê çepê ber bi rastê ve. Pira Etiq beşeke ji bîrewerî û nasnameya xelkê Mûsilê ye. Her kesê serdana Mûsila kevin bike, bê ku wêneyekî bîranînê li ser vê pirê bigire ve nagere. Bi rastî bîranînên me yên zarokatiyê tîne bîra me. Dema ku em derbasî bajarê lîstikan dibûn. Her tim dema em di ser pira kevin re derbas dibûn. Bajarê lîstikan dihat bîra me. Em ji aliyê rastê ber bi aliyê çepê ve di ser pira kevin re ber bi bajarê lîstikan ve diçûn. Loma tu dibînî ku bîranînên hemû zarokan û piraniya xelkê bi vê pirê re hene. Pir bi şêwazekî endezyariyê balkêş hatiye çêkirin. Cihê derbasbûna piyaw otomobîlan û her wiha cihekî taybet ji bo derbasbûna ajalan jî hatiye çêkirin. Weke me got di serdema paşatiyê de û bi fermana Şah Gazî bû lê Brîtanya ji aliyê lojîstîkî ve ango ji aliyê endazyarî, avahîsazî û dîzaynê ve piraniya endazyaran Brîtanî bûn li gel wê yekê ku endazyarên Iraqî jî alîkariya wan dikirin. Lê piraniya wan Brîtanî bûn ango ji aliyê lojîstîk, avahîsazî û dîzaynê ve Brîtanî bû. Di serdema Daişê de Pira Etiq wekû hemû şûnewarê din yên bajêr rastî wêrankariyê hat. Piştî rizgarbûna Mûsilê hewildanên nûjenkirinê ji nû ve dest pê kirin. Da ku car din jiyan li vê sembola dîrokî vegere. Îro Pira Etiq wekû her car bi awayekî bihêz li ser piyan û çîroka xwerakgirî û mana bajarekî vedibêje.